Ev sedê sala li ser civaka me tête meşandin. Îro jî heman demê de ji nehî cotmehê de tête hate îmzakirina hingê de heta niha rastî jî nerazîbûna gelê Êzdî li hemû dera li hemû cîhanê tiştekî yanî balkişandineke mezin e û divê Êzidî hebekê dî careke dî wan qirêjiya ku desthilatdar li ser îmza dikin û gorî berjewendiyê xwe Êzidiya bi rê ve bibin vê neyê teqebûlkirin vê Îdara Êzidiya, Îdara Şingalê li destê Êzidiya de be, destê taybet li destê civaka Êzidiya ku niha Şingalê de dieyîşin û ji derve leystok neyne kirin. Qebûl nekin ku careke dî desthilatdara xaseten a Partî Demokratî Kurdistanê Şingalê de bête pêkanîn. Heka ev neyte kirin Dubare ferman wê êne serê Êzidiya. Dubare qirkirinên mezin wê êne serê Êzidiya. Weke Koço, weke Hirdan, weke Tilhizêr û Sîbayê her carekê em li fermanekê re derbas dibin. Divê ew ferman careke dî neyêne jiyankirin. Heta ev ferman neyêne jiyankirin divê Êzidî îradeya xwe bidin qebûlkirin. Wicûdê xwe Şingalê de sedî heftî Şingalê de Êzidî ne, 1% belkî îdara a Şingalê û meşrû'ê Şingalê aliyê hikûmî li destê Êzidiya de nînin, ew jî sedema ku Êzidî nabine yek, sedema ku Êzidî helwesta wan li yekîtiyê de nîne, sedema ku Êzidî xweseriya xwe naxwazin, sedema ku Êzidî li hemû cîhanê li bin zextekî mezin de ne, bin zextekî hizbê de ne, bin zextekî desthilatdara de ne. Ew jî sedema here reîsîtirê ku em dibînin ev e. Tiştê ku Êzidî jî bikin vê vê Salê de rastî jî zehv in. Berjewendiyên Êzidiya li kê derê bin, li kê hizbê de bin, kê alî de bin, divê berjewendiyê xwe û civaka xwe tiştekî nede. Berî hemûkê vegere ser axa xwe, welatê xwe û berjewendiyê miletê xwe. Yanî wek bernameyê ê ê giştî ê hem Meclisa Xweseriyê hem jî ê miletê Şingalê, ê miletê Êzidî çi ba, em jî bi wê bi wê rêza çalakiyê de beşdarî hemû çalakiya bibin û em ê Em ê hewl bidin ku çalakiyê cor bi cor jî li dar bixin li Şingalê ji de û dervê Şingalê xasten li aliyê bêjin e'lam de tiştekî gelekî muhim e Êzidî li aliyê e'lam de bibine yek û îdara îdara Şingalê bibe ji Êzidiya û bibe ser daxwaza xelkê Şingalê. Bê temaşandin, bê îrada xelkê Şingal, bê îdara em bêjin a hatî avakirin îdara a azatiya Şingal. Em wê îtîfaqê ti carî qebûl nakin ku ne însanê ê girêdayî Şingalê, însanê Êzidî tê de beşdar bin. Wan pîlana wan em bêjin biryarê ku bêne girtin em wan aliyê ku gor berjewendiyê xwe van pîlana datîn em wan aliya şermezar dikin û em weke ciwanên Êzidî wek mamostayê civaka Êzidî Em ti carî wan biryara napejirîn û qebûl nakin û ew em bijin dîsa envîn weke beriya 2014 wan ku meslehêt xwe êt êt hizbî meslehêt xwe êt êt hikûmeta em bijin a Bexdayê dîsa careke dî bi ser gelê me de bimeşînin dîsa gelê me bêîrade bikin dîsa gelê me kole bikin. Bindest bikin û gor xwe gor em bêjin meslehatê xwe şixulê Şingal dîsa wisa nibêjin bimeşîn piştî 6000 însanî êzidî qetil bûyî karîta bi ser de anî edvîn careke dî van tiştan yanî binpê bikin neyne em bêjin nekeve çîkên navnetewî dîsa wan tişta dixwazin lê em wek gelê Şingalê wek em bêjin mamostê Şingalê wek Berxwedana a Şingalê, em van tişta ti cara qebûl nakin ku ne însanê ê girêdayî ê vê berxwedaniyê, girêdayî ê Şingalê, girêdayî xweseriya Şingalê ku di wan rûniştinan de ê hadir bin û nêrînê ê gelê Şingalê bi taybetî gelê me Êzidî tê de hebe. Bi xwe ew wekê dema lêk rûniştin biryar yan di aqilê wan de yan bêjim di projeyê wan de heye. Yanî ku dîsa carke dî, dîsa gelê me, dîsa vê hêzên ku piştî 2014 hatîn avakirin, yekser hedefa wan ew e tunekirina wan e. Dema hêzên me ku hatîne avakirin û pêşiya DAIŞ girtîn, pêşiya qetil amê hatîne girtin, heke ew tune bûn, bi taybet em bêjin ew pîlanê fermaneke dî hene. Vêya ji vî alî de em bangewaziyê civaka me hemû gê dikin, piştevanê êt. Em bêjin êd hêza xwe bin, hêza Ayebeşê, Asayişa Şingalê, ê hêza Ceceşê. Piştevaniyê di van hêza bikin ku careke dî nehêle bin ew pîlanê ku girêdayî Eqlîm Kurdistan û girêdayî hikûmeta Bexdayê careke dî karibin ser Şingal dîsanê bimeşîn û Şingal dîsa bigine bin bandoriya xwe yanî bin desthilatdariya xwe. Em hêvî dikin ku civaka me careke dî meseln rabe ser xwe dîsa wan xewna bila her însanê ku bi çi hizbê re be bila vê re be bes berjewendiyên ku civaka êzdî gelê me êzdî nedine pêş yanî ev hizbekê yan berjewendiyê xwe malbatî yan êd hizbî em hêvî dikin ku ji gelê xwe van tişta berçav re wergirin dîsa her yekê ser şixulê xwe her yekê ku bi hizba xwe re lê wekê bû îtifaqiyat nêv eqlîm û û Bexdayê bila ew baş zanibin gelê Êzdî qebûl nakin ti car e. Piştî ku fermanê ew zanin hêzê ku girêdayî gelê Êşingalê bi giştî ne tenê Êzdî ne, Ereb tê de hene, Kurd tê de hene, venewî ji ahlê Cinûb tê de ne, ahlê Bexdayê girêdayî van xwe van hêza yanî destek bidinê tê piştgiriya van bikin da careke dî ti ferman, ti karîte, ti tişt neyne serî. Belê, bi rastî ev em bêjin ev ne ti kar e ku bi dewleta Iraqê re em bêjin bi dewleta Herêma Kurdistanê re û em bêjin bi dewletê ku hevkariya wan re dikin. Yanî her demeka em bêjin ku miletê Êzidî em bêjin xweşiyek ji xwedî yanî aramiyek ji xwedî dibûne çend sal wê qirareke na li gorî berjewendiyê gelê Êzidî em bêjin li berjewendiyê gelê Êzidî li civaka Şingalê de wê girin. Yanî ew bi xwe naxwazin ku Êzidî hem bibin yek û hem bêjin bibin tifaqek. Ew hêvî û daxwazê wan ku ew e em bêjin ev qirara dayîn ku berdewamiya fermana 74ê ye. Yanî vî tiştî yekser em bêjin gelê Êzidî û em bêjin hêzên ku niha li Şingal de hêzên ku berevanî ji Şingal kirîn em bêjin wek YBŞ'ê û YCŞ'ê em bêjin wek Foca a Lalêş wek hêza parastina Êzidxanê yanî ev hêzil wiha ne vir ku kedeke mezin ji 2014 heta roja ma îro li ber Şingalê de dayîn li ber miletê Êzidî de dayîn ev kedeke pir mezin e nayê ji bîr kirin lê hema ev qirara dayîn ku dixwazin ji bîr bike lê hema em jî wek hêz û derfetê li xwe hêz û îmkaniyet xwe em jî kê li ber vê qirara dayîn ku bisekirin em naxwazin ku vegerin. Bêguman ku fermaneka wisa ne yanî berdewamiya fermana 74ê yanî dixwazin bi vê biryara dayîn ku civaka Êzidî ji binî reş bikin yanî ku hêzê li 2014 ku Şingalê diparastin ew hêz bûn ku dev ji vê derê berdabûn û dixwazin dîsa wan hêza vegerine ev vê derê. Lê me ew hêzên ku ji vê derê çûyîn Ti heqê wan nîne ku careke dî bêjin em dixwazin vegerine vê derê. Yanî piştî fermanê ku li fermanê de gelê Êzidî û dayikê Êzidî û zarokê li Êzidî neparastîn, ne zarok û ne dayik jî wê hêzê nû qebûl nakin careke dî bên bêjin em ê himayeta we kin, em ê parastina we kin. Nexêr. Kesê ku îrada me nas neke em wan kesa hîç nas nakin. Ji ber li 2014 ew kesê ji vê derê çûyîn ev derê bi cî hiştin yanî em li nêv destê dijminekî hov de hiştin lê me îrada me em bêjin ji wê rojê heta îro hatiye avakirin em li ber xwe sekinîn em me berevanî ji axa Şingalê kir ji axa Êzidxanê kir lê me ew kes îrada me nas nakin em wan kesa hîç nas nakin.